Taban ev rûke rêveberiya Awqafê îtîsal min kir û gotî tu di careke dî ziviriye cê xwe bo xutbexandinê yanî her ji xutba bêt. Û taban bê ez daxwaza îtîzarê ji çi mirova bikem yan ji çi kesa bikem yan ji çi cîheta bikem. Çunku mesele ne ez im ku ez daxwaza îtîzarê bikim. Mesele dîn û eqîde û bîrûbawerê di xelkî ne. Mesele ew fîkre ewa li def alemê tiştekî pîroz û muqeddes. Vîca yanî heger mala şivan îtîzarê biket yan îtîzarê neket yanî dê dê çi ji babetî ête guhartin. Yan jî tu di 40 îhtîmale şuûr û hestê yê yê milyon mirova key. Ji ber hindê taban ev sohbeta îtîzarê li def min merfûz bû her ji bîdayetê. Bes camêra wan jî negote min ê yanî ev rike wextê gotî tu dê zivrî negote min ne were def me ne îtîzarê bike ne filan ebeden. Elhamdülillah taban ez hatime zivrandin ser vî babetî ku careka dî ez dê zivirme mizgefta xwe û her ji xutba bê dê xutba xwîn me ve. Li vêrê çend noqteka rastî min divêt ez îşaretê pê bidem ya êkê eve ye zextê cumhurî çend yê karîger e. Çend tesîreka mezin diket. Heger tu berê xwe bideyê ji dihî were ew zextê peyvek diket yan kelîmek diket berê xwe bidê çend kardêkirinek û tesîreka mezin diket waqiî de. İhtimale gelek mirova rastî ev sohbete bo ya nexweş bû ne çunku mala şivanê ladayî. Çunku meseleya girêdayî bû bi şuûra wan ve û bi dînê wan ve rastî. Û meseleya girêdayî bû mînberê ve û bi mizgeftê ve. Çunku mînber ne cihê ne ya çi mirova ye. Mînber ne ya çi layena ye. Mînber milkê Busulmana ye. Mînber cihê pêxemberî ye sallallahu aleyhi ve sellem e. Cihê pêxemberî salavet Xwedê ser bin. Yan dê heqî lê ête gotin, yan dê rastî lê ête gotin, yan yani nayête îtîbarkirin Ew cih ew cihê heger meselen bo layenekî çû, heger bo rexekî çû, heger êkî bi xwe îstixdam kir, ev ev mînbere hingê ev teqdîse û ev pîroziye namînit. Rastî. Ji ber hindê ewa peyvek diket, ewa kelîmek diket, ewa hestek û şuûrek diket, ewa fîkrek diket, tesîreka gelek geleka mezin e. Wekî min gotî, yanî îhtîmal e gelek mirov net razî bûn ji vî babetî û her minaniyas in îhtîmal e yanî nîvek yan pitir gelek ji nîvekê. Rastî bi wan ev sohbeta ya nexweş bû ne çunku mala şivan e di vî babetî de. Bes çunku bi wan ya nexweş e ev muqeddesatê wan û pîroziyê wan ewelen bêne şikandin. Thaniyen mînber Keyfa xwe êk bişe teserûfê tê de biket yan tê de neket. Piştî hingê jî bo min diyar bû rastî ku dînê alemê gelekê mukemel def û alem ya li ser eqîde û bîr û bawerê xwe asê ne û naşkin û zîka tenazilê nakin û eve elhamdulillah û xaseten di nav texa cihêle de rastî eve min dît gelek gelek ya berz û ya diyar bû ya eşkera bû. İhtimale gelek careş em meselen Dê çavekê kêm berê xwe deyne cihîlî bes kartêkirina cihîlî gelek e rastiyet waqiî de û tesîra wî û livîna wî gelek gelek ya ya yanî çavê li ser û andarê li ser û tê te dîtin yanî ya bi tesîrê ya bi kartêkirine. Ev jî bo min diyar bû û ku cihêlekê dîndar û mukum li ser eqîde û bîr û bawer û û hestê tu yê ayînî gelek gelek berz û bilind in û qebîl naket zî bi zî yek hestê tu yê ayînî bişkênet. Nuqta diya gelek geleka giring ya min divêt ez ser rawestim rastî û min divêt ez kebdeme dezgehê hikûmî jî rastî û her layenekê hebit. Rawestandina malay ji mînberê û ji xutbê û ji we'zê û ji gotina dînê heq bo alemê ne hel e. Ku ez pinî kem bo ev mişkîlêt min di waqi'î de heyîn û min di nav civakî de heyîn. Ne hel e ez malay birawestînim. Divêt ez li ser vê çendê birawestînim ez çawa hilûla yan jî dirustkirinekê bo van giriftariya û van mişkîla bibînim. Heger malay axift, tu rabî te mala li ser mînberê la daye te rawistand, ev nabite hel, ev te ev muşkîle hel nekir. Ya alemê jî ev tenfîsa heyî, biçit mesela. Tenfîz bo çê bibit wextê çi mesela malayî heqî got, rastî got, behsê xeletiyekê kir nav civakî de tu rabî malayî la dey. Heta tu tu yê zulmê li vî malayî dikey wekî ev seydayê me evê hatine ladan wekî wekî mesela evê tema ez dihokê behs bikim wekî seydayê mala Celîl wekî seydayê mala Behzat wekî Seydayê mala Hêriş wekî gelek biraderê me yê diyê hatine ladan rastî yani ladana van mamosta ne helle ku ku ez muşkilekê waqiî de hel kem. Rastî yani vê ev dezgehe sewan ev taban ev dezgehê hikûmî vê bi cidî li ser vî babetê rawestin careka dî van mamosta û van mala bizivirîn neve û hestê yê bisurmane neşkênin û mamostayê ayînî qudsiyeta xwe ya heye bi dînê Xwedê Teala yanî gelek ev sohbetê em tu waqiî de dibînîn peyama wî mastar e. Yani zî bi zî vê qudsiyetê neşkênin çiku alem qebîl naket, xelk qebîl naket vî tiştî. Çiku ev mirove bi dînê Xwedê Teala heger qedr û qîmet hebe bi dînê Xwedê Teala yê bi qedr û qîmet ketî. Ne mesele ev e çiku filan kese yê bi qedr û qîmet e. Bes çiku dînê Rebbil Alemîn Ezze ve Celle yê li def yê bi qedr û qîmet e. Vêca wextê tu malayîştiyênî tu yê tu yê vê peyamê tu yê vê vî vî qedr û qîmetî bo ji dînê Xwedê Teala tîniye xwarê. Ez hêvî dikim ev mamostayê me yani ev gelek em taban yani ez hêvî dikim careka dî bêne zivrandin ser mînberê û ev ladana û rawestandina mamostayê ayînî bes bit çunka ev ne hilol e bo van muşkîle û van giriftariyet me me nav civakê me me nav waqiî me nav feqîr û hejar û me nav xelkî de heyîn. Me gelek muşkîle diyet heyîn vêt em ser wan muşkîla birawestîn vêt em muhawele bikîn dadiya ya komelayetî edala îctîmaî em peyda kîn vêt em muhawele bikîn feqîr û hejar bigihane hiqûqê xwe vêt ez muhawele bikim Ev kêmokasiyet min nav xelkî de heyîn, ez wan kêmokasiya dirist kem, ew gazindêt alemê heyîn û feqîr û hejare heyîn. Ez wan gazinda yanî li ser birawestim û hel kim bo xelkî bo alemê. Ne ez malay ladim, ez malay birawestînim. Ev ne hel e bo bo muşkîlê û bo bo giriftariya rastî. Û Xwedê xêra we hemiya binivîsit û ez supasdarê her biraderekî me. Dîfaa min kirbit. Û dîfa ji mînbera pêxemberî kir bit sallallahu aleyhi ve sellem. Xwedê xêra we hemiya mezin kir. Û peyva we û axiftina we û pesna we kartêkirineka gelek geleka mezin hebû rastî. Û inşallah Xwedê Teala xerê bike de mîzana hesenatê we de Rabbil Alemin Azze ve Celle bû binvîsit. Û evî helwîstî û evî mewqifê we el qiyametê Bû bikete gulopeke ronahiyê tariyatiyê di qiyametê de û ronahiyeke û çirayekê geş Rebbil Alemîn.